Tawanên daiş li Girê Spî dijî xelkê deverê kirîn ji nû diyar dibin. Ev e yek ji wan ciha ye ku di berê de kargeha çîmentoy bû lê daiş hemî guhart bû û kiribû zîndan û xelk li vî cihî dihatine eşkencedan û zîndan kirin. Piştî daiş hat ketekê Girê Spî stand ji çetan, çetan ji çetan stand, dizan ji dizan stand. Piştî hatin vira herir kirin Girê Spî, çetan, daiş vaya kirin heps ji gelê Kurd re. Ana va jî gî hepsê ferdî ne, ê teke tek. Hem Kurd dibê tek, Erebî dibê ferdî. Vana gî ê ferdî ne, gî heps jê re çê kirine, Kurd digirtin ê berî ê ê ti sûcê wan jî tune bû. Hema Kurd bû. Dihatin dikirine va hepsana da digirtin. Di nav vê zîndanê de cihên tinê lê hebûn, dîsan jûrên bi kum. Hemû ê dizîne, ê Kobanê ne, ê miletê Kurd in, DAIŞ dizîne, anîne xistine vir e. Hemû malê feqîr û feqîran in. Û hêşta gelek ji belgeyan li cihê xwe mayne li dor tawanên DAIŞ û bi taybetî dijî Kurdan. Yek ji wan belgendiyên giring ku DAIŞ bêyî tawan Kurd di vêrê ve zîndan kirîne. Ev e jî yek ji wan belga ye ku navê vî kesî Bekir Remo Şemseddîn e, xelkê gundê Şêranê ya ser bi Kobanê ve ji dayikbûyê sala 1960 ye. Bi tenê guneha wî jî çunku Kurd bûye û di vêrê jî de Di vê belgeyê de nivêsiye. Lê piştî daiş, Kurdan biryar daye ku vî cihî bikene cihê komkirina harîkariyan û yekem harîkarî jî ji layê dezgayê Barzaniyê xêrxwazî bû. Em ê şûna hepsiyan, şûna şûna hepsiyan, şûna ku zilm dîn ê miletê Kurd û Ereb û Tirkman û û Ermen. Em ê vir dikin îxasa. Îxasa ji me re ji Başûr tê, ji munezematan tê, ji gel tê, ji kê tê bira were hem hûm îxasa gel tê, em jî li hemû miletê mentîqê bela dikin. Em li giyan bela dikin, li ê feqîr jî bela dikin, ê hecirbûn ê wê niha ji ê reqê muhacirîn wê werin, ew jî ber DAIŞ dirivin tên, em didin wan jî, didine Kurd jî, didine Ereb jî, didine Ermenî jî. Digel alozbûna baredoxê emnî li Sûriyeyê, DAIŞ dest bi ser çend deverên li bin desthilata Kurdan jî de girt. Û tirs lê peyda kir. Ji wan jî Girê Spî bûye ku xwe cihên giştî jî kirîne zîndan. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Girê Spî.